لالiyekî din jî bi serpereştiya Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê merasîma îmzekirina ferhengeke Kurdî Erebî ya nivîskar û rewşenbîr Zara Xello hat darxistin. Merasîma îmzekirinê li navenda Yekîtiya Rewşenbîran a li bajarê Qamişlo bi amedebûna bi deha nivîskar û rewşenbîran hat darxistin. Di merasîma îmzekirinê da li ser navê Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê Qadir Egîd Axivî piştra nivîskarê Pirtûkê Zara Xello Axivî û naveroka Pirtûkê ji beşdaran re vegot. Di dawiya merasîmê da ferheng ji aliyê nivîskar ve hate îmzekirin û diyarî beşdaran hate kirin. Ferheng min çêkiriye me berî 25 sala me ev peyvana dan hev ji bo gotiştên me nîkevnar hene hûn dan hebe. Heta şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfet çêbû got ez vana bigînim ser hev ez bikim wek pirtûkekê biçûk ji bo ev tiştê resenî kem hûn dan hebin ji bo nifşên got bixwînin lê binarin got berê bav û kalê me ev kelepûra me bû ev dîroka me bû. Sala 2018 me kir min îja dest tomarkirina wê kir heta sala 2022 heyva pêncam ew perçeyekê derket cizê ewil derket û îsal ji xwe 2025 Yekîtiya Nivîskarên Kurd ez wek endamekî têde rabû çapek dayê çapa didwan û îro jî imzekirina wî.